Nava studyoyê de mêvanekê min heye, em dê zêdetir derbarê evî projeyê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî û kar û projeyên dî yên Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî jî rawestîn. Birêz Mûsa Ehmed Serokê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî li gel me ye. Cejna te pîroz bîtin. Xêr hatî. Ya we jî pîroz bît. Gelek memnûn. Gelek spas memnûn. Spas. Tu wek Serokê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ez hez dikim komenta te bibînim an bizanim derbarê yek ji projeyên heweyên Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ku bi vî şêweyî bûye behsa an xelkî û dîwan û meclisên xelkî di vê cejnê de û dirêjahiya Remezanê de. Destpêkê de destxweşiyê li hewe dikem, destxweşiyê li Kurdistan 24 dikem ku ev derfete çêkirî ku em pêkve evî bernameyê pêşkêşî bikin û berî wan jî gêjna misilmanê cîhanê û taybetiyê di Kurdistanê û taybettir jî xêzanê serberzê şehîda gêjna wan a pîroz dikin. Ev e rastiya Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ye. Ev tekîd me di gelek ciya de behsê wê yekê kiriye ku Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî projeyekê gelekê mezin e. Wextê destpêkê jî de ku em dest bi kar bûn, bi taybetî jî ew têgihiştina cenabê Kak Mesrûr Barzanî heye wekû Serokê Bordê Damezrênerên Dezgeha Xêrxwaziyê Barzanî. Hemî niyet ew bûwe ku em bişên hindek pêngava pavêjîn ku pêngavên dîrokî bin. Pêngav bin ku karîgerî hebît li ser kultûrê komelgeha me. Pêngav bin ku çareseriyê bineretî bin wekî bi vî awayî têne pêşkêşkirin. Lê mixabin yanî du pirsgirêkên serekî hebûne. Ya yekê derekî bûye û ya duyê jî navxweyî bûye bi rastî. Ya derekî ew bûye ku mixabin di vî heyamî de ku Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî hatiye damezrandin, gelek karesatên mezin çêbûn li vê dirê. Bi taybetî jî hatina ev hemî aware û penabera wel me kir ku em meşxûl zêdetir bi wan ve meşxûl bîn. Eger ne erkê me yê serekî xizmetkirina xelkê Kurdistanê ye bi rastî. Û tekîd ne hemî Kurdistaniyan bê ciyawazî me her gav ev e gotiye ku ev e têgihiştina me ye û ewa cenabê we jî hemî cara li bernameyê xwe de dibêjin ku axiftina Barzaniyê nemir e şanaziye mirov xizmetkarê miletê xwe bît. Miletê me li her cihekê bît em xwe bi xizmetkarê wan e datnîn û destê me bigehîtê em ê xizmeta wan a bikin. Lê erkê me qurs kiriye yanî welê kiriye ku em bi rastî zêdetir bipirjêne ser van babetên giring ku ew jî babetên gelekî giring bûne. Yê navxweyî jî ew in ku bi rastî yanî mixabin hindek pirsgirêkên siyasî yên civakî ew ên ku li vê dirê çêbûyî em hêjta welê nehatîne ku şola baş bibêjîne şola baş bît. Ya baş destxweşiyê lê dikein li her kesekî vebî û em hîviyê dikein ku ev e pêngavek bît bo hindê. Çunku bi rastî me her gav gotiye yanî layenê bexşînê di Kurdistanê de û di xelkê Kurdistanê de bi pêyî vî heyamê ku me şol kirî ku ve nêzîkî 16 sal e ez di nava dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî de me Ew têgihiştina xelkê Kurdistanê heyî bo bexşînê, bo harîkariyê, bo destê êkûdûgirtinê li kêm cihê dinyayê dayê tey û ez şêm bibêjimê her nîne jî bi vî awayî. Lê mixabin ev harîkariye nehatîne organîzekirdin, nehatîne rêkxistin. Yanî karên mueseseyên wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ew e ku van alîkariyan organîze bikin. Ew kariye vê organîze bikin yan rêk bixin? Bibine ew pir. A niha meselen ev e ew qonax in. Ew in ew qonax in ew ê ku em tê de. Çawa em dê şên dewlemendên Kurdistanê, sermayedarên Kurdistanê yan layenên dî ku em bişên bigehîne wana bi xelkê me ve girê bideyn ew ê ku pêwîstî bi xizmetkirdinê heye. Vê rê ez dixwazim pirsiyarekê bikim. Rastî jî ev pirsiyare pirsiyara Pîtiya gelek kesa jî bîtin. Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî dezgehekê xêrxwazî ye. Bin navê bijîn Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî û bin dirûşmê şanaziya bo mirovî xizmetkarê miletê xwe bît. Lê hûn ev harîkariyê hûn pêşkêşî xelkî dikin. Yanî ev proje bîtin ku projeyekê mezin û çendîn projeyên din yên mezin yên heye. Ev parê ku hîn den yan ev harîkariya hîn dabeş dikin, serçawê wê an ku hîn ji kî ve vî pareyî dabîn dikin. Bo xelkî gelek car ev e pirsyar e, bêjin. Ev pare ji kî ve têtin, Dezgehê Xêrxwazî Barzanî hevahengê tu wê kî ne, hevkarê tu wê kî ne, xêromend çawa, çi mîkanîzm heye? Ez dixwazim tu vê ron bikî. Tekîd babetekî gelekî giring e û min divê min gelek car jî behs kiriye û me divê vê carê jî behs bikin ku Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî çi bargiraniyekê li ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê çênaket mutleqen yanî em hîç harîkariya li Hikûmeta Herêma Kurdistanê wernakirîn ne wekû mîzaniye û ne wekû arîkarî. Çêdibit hindek proje hebin hindek projê di havbeş hebin ku Pêtiviya bi rastî yanî layanê dî jî dahê. Tebîî eger me dîraseyeka zor kiriye nê eger em berê xwe bikeyne munezematê dî yên nêvdewletî jî bi taybetî yên welatên dî jî ew welatên ku xîbreteka mezin karê NGO ya de heye yan munezematê însanî de heye Nek Hikûmeta Herêma Kurdistanê di astê Encûmena Wezîran de, belkî wezareta jî tak bi tak budcetek budcetek heye ji bo yî munezematê di NGO ku alîkariya wan bikin. Lê me wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî alîkarî li Hikûmeta Herêma Kurdistanê wernegirin. Niyet jî ew bû ku ev dezgehe pişê li ser pêt xwe rabiwestît û bibîte pirdek û bibîte harîkar ji bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ku nûke em diaxivîn ez muteekîd im gelek layenê peywendar Guh li me ye û me pê xweş e gul dengê me jî bît ku em asankariya me asankarî kirine ji bo biyavê perwerde, ji bo biyavê tenduristiyê, ji bo biyavê Wezareta Karûbarê Komelatî û bo gelek biyavên dî yên jiyanê ku em marîkar bûyne digel Hikûmeta Herêma Kurdistanê lê ew pira itmînanê bûyne di navbera xelkê dewlemend û û di navbera wî xelkî de ku pêwîstiya xizmeta wan dikine di navbera rêxrawên nêvdewletî de û di navbera xelkê me de, di navbera welatên harîkar bêxij de, di navbera muesesatê UN-ê de û di navbera xelkê Kurdistanê de. Yanî ev e ew layenên ku min êmaje pê dayî ew in serçaweyên serekî yên dahatê dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî Kompanya ne xêrxwaz in û rêxrawên nêvdewletî. Û em behsê wana jî dikin wekû heqek. Carê her berî her tiştekî, ez nizanim wextê te çend e û pirsyarê te çi ne, ez daxwaza lêbûrinê li hemî wan xêzanên serberz dikem ew ê ku me di vî bernameyê nîşan dayî. Lê ev bi rastî jî yanî me lêkolîneke geleka dûr û dirêj û berfireh ji vî babetî û ji vî bernameyê kiriye ku çi tiştek nebît tesîrên derûnî li ser van malbatan hebin. Tesîrên derûnî hebin yanî çiku gelek ev behse jî têne kirinê. Belê belê. Û ev behse jî hatine kirinê. Di wê yekê de carê berî her tiştekî ev e mala wan e. Mer her gav gotiye Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî li dûv axiftina Barzaniyê Nemir û li dûv wê têgihiştina Barzaniyê Nemir bo jiyanê hebûy, bo xizmetkirinê hebûy, bo xelkê Kurdistanê hebûy, em xwe bi xizmetkarê wan danîn. Lê rêk hene, çawa em wa rêka çêbikin? Çiku me divêt wekû me êmaje pê dayî. Yanî li dûv têgihiştinê nû ji bo taybetî jî ji bo pêkvegirêdana xelkê dewlemend û xelkê Pêdivî bi xizmetkirdinê ji bo layenên diyên nêvdewletî ku karê însanî dikeyn, em wa rêka vebînîn, em wa rêka berfirehtir bikeyn, mezintir bikeyn ji bo ku biçên xizmeteka ziyadtir pêşkêş bikeyn. Aniha me ev bername wekî hilbijardî ji bo hindê bûwe. Eger ne, digel rêz û îhtiramên zêde ve yanî çendîn xêzanên dî jî hebûne li dervey bernameyê bi vî awayî hatine çareserkirdin kêşên wan e. Kêşê biçûktir hebûne û hendek cara jî yê mezintir hebûwe. Lê li dû viyana wan me mihawle kirdiye ku ew bi wî awayî bihête çareserkirin. Bes dibît ev nimûneya jî hebît ji bo çi? Ji bo ku em wê pira mitmaneya bihêz di navbera xwe de çêbikeyn ku bişên van bernamana berfirehtir bikin. Gelek baş e. Ev mitmane çêbûye yanî bandora xwe, karîgeriya xwe hebûye li ser sponsera, li ser weberhênera, li ser bazirgana ku Zêdetir bêne pêş bo palpiştîkirina van cure projeyan. Hîç guman tê de nîne, tesîreke geleka zêde ya kirî, ev karê ku Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî diket rojane çiku wekî te jî êmaje pê da, nek ev bername ye, me bi sedan projeyên dî hene wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî, yanî îtmînaneka geleka baş çêbûye û ew karê me kirî bi taybetî jî di Bo Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê di wê erdhija çêbûyî dîsan di astê nêvdewletî de û Kurdên me yên diasporayê de. Yanî piştîvaniyeke geleka zêdetir ji Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî îtmînaneka zêdetir çêbûye û hîviyên zêdetir jî çêbûne di heman wext de. Yanî ciyawaziyeka ewa giring ew e ku wextê em berê xwe dikeynê kêrvên çalakiyên Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî yan ew sekterên ku Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî Çunku em salane lêkolînên xwe dikin, dîrasên xwe dikin, dibînîn meselen roj sal bo sal ciyawaziyeka geleke zêde heye di navbera şoxlê sala borî de. Ev e ji bo me giring e. Çunku bo hindê ku tu kultûrekî çêbikeyî, bo hindê ku tu têgihiştinekê çêbikeyî, bo hindê ku tu sîqetekê çêbikeyî di navbera mueseseyeka bi vî awayî de ku piştîvaniya xelkê ye, ne piştîvaniya cîhetekî dî ye. Piştîvaniya xelkê Kurdistanê ye. Rast e meselen em dibînîn di astê herê bilind de meselen cenabê Serok Barzanî çendê muhtem e bi vê muesesê, çendê muhtem e bi vî navî, çend mutabaa wan çalakî û karên dezgehê xêrxwaziyê Barzanî dike ku bi rastî yanî hemî ev tişte yê wî ye û hemî Ew hedef in ew ên ku wî pê xweş e ku ev ro di Kurdistanê de malbatên şehîdan, malbatên hejar kesek nebî ku di kirêyê de bît û em ê li ser wana şol bikin. Rast e ev hengaw pêngaveke geleka biçûk e bi wan hemî arîşên hey lê me dest pê kiriye em muteekîdî jîn bi piştîvaniya xelkê Kurdistanê em ê bişên sal bi sal van alîkariyan zêdetir bikin û van xizmeta ji bo xelkê xwe Kar û projeyên Dezgehê Xêrxwazî Barzanî ez bêjim gelek zêdetir heldigirin em Danûstandinê li ser bikeyin û pirsên me gelek in lê dema me bijîn hindik e anku kêm e. Spas birêz Musa Ehmed Serokê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ku hîn li gel me bûn. Pêviya yekê ku ev proje û projeyên bi vî şêweyî berdewam bin. Gelek spas bo we jî gelek memnûn û ewa giring e ku em dê berdewam bîn. Ser vî proje û ser hemî ew karên ku têne pêşkêşkirinê ku em şanaziyê pê ve dikin ku karîgeriya hebûy Em ê dişay heta heddekî te'bîr ji rêbaza Barzaniyê mezin bikeyn ku bi rastî felsefeka geleka berfireh e, bi taybetî jî ji boy pêkvejiyanê û ji boy xizmetkirinê, ji boy edaletê û heta ew peyamnêrêt we jî hemî vê yekê nîşê diden ku me yê mihawile kirî bê ciyawazî xizmeta xelkê xwe bikeyn, îşala di berdewamî bê ciyawazî dê xizmeta wan bikin. Hêviya yekê ku berdewam bin. Dubare hin gelek bi xêr hatin. Spas.